Zêdetirî sal û nîvan bû komvebûnên li pêşiya holên sînemayan durist nedibûn. Yazdemîn Fîstevala Filîmên Kurdî ya Berlîn ji bo heftiyekê bi fokusa li ser Başûrê Kurdistanê ji çardê ta ku bîstî Oktoberê dest pê kir. 40 filîmên Kurdî yên kurt û dirêj digel dîkumentar û ezmûngerî di çarçoveyê fîstevalê de dihêne pêşandan. Di beşê dîkumenteriyê de nêzîkî deh filmên me hene. Di beşê fiction de jî heft film hene û di beşê ezmûngeriyê de jî pênc film hene. Yên din jî kurtefilm in li derveyî hevrikiyê ne. Ew jî pênc filmên me hene. Bi ezmûngirtina ji koronayê di sala derbasbûyî de, îsal jî me xwest her bi rêya online re derbas bibin. Ji ber ku gelek daxwazî ji Kurdistanê ve li ser hebûye û ji bo diaspora kurdî jî ku di hemû cîhanê de belav bûye. Filîmê Ezmûn ku çîroka serekî li dûr diyardeya kirîn û firotina pirsyarên ezmûnan û kopyakirinê bi alavên teknolojiya nû li Başûrê Kurdistanê û hewldanên kiçeka qutabî û xwişka wê ku bi rêya kopyayê xwişka wê bigehe zankoyê da ku ji şûkirina nebdilê xwe rizgar bibît yekem filmê fîstevalê bû. Ektera serekî ya filmî cara yekê ye diçîte di nav cîhana nûandinê de û ji layê temaşevanên filmî ve pêşwaziyeke gerim lê hate kirin. Teban wekû ezmûnî yekem li hemû şteka to heyecanek û xweşiyekî zor heye. Min îş li ber wê xewnî minalîn bû, li ber ewey zor demek bû min em wîst îşekî profesyonel bikem û ke şansî min li fîlmekî awa gewre û başa hebû teban xweşhal im, teban dilim xweş e û êsta ke aylekem ebînin, derencamekê bînin zor şanazîm pê wekin, zor piştgîrîşim ekin. Şewket Emîn Kurkî derhênerê filmî nebûna kertekê baş yê berhemanîna filman li Kurdistanê ku mîna pîşesaziya filmsaziyê kar biketin, hokarekê sereke dizanîtin ku bi zehmet duristkirina filman e û planekê wî heye ku filmê xwe li Kurdistanê jî pêşan bidet. Hêvî dikim filmê Ezmûn me plan jî ka heye ku li Kurdistanê nîşan bidîn ji ber ku bo min xwe ev bila bêjîn beşdarî ji derve û festîvala û xelat û ev hemî rexekî bes wextê Kurd filmî dibînin gelek gelek pitirê keyfa min têt û taybet ev filmek û filmekî giring e ez bawer dikim bo qotabiya bo malbata û gelek peyamê tê de hene ku ez bawer dikim dê dê tesîrê kir çiku ser babetekê giring e girêdayî bi qotabiya ve ye. Di gera derbasbûyî û ya ev sale de li Fîstevala Filîmên Kurdî ya Berlîn xelat bo sê kurtefilman dihêne pêşkêşkirin. Zinaşîn û Rûdaw, Berlîn.